Xanê xanan lami'ê necma te her pir nûrî bî, Keştiya bextê te ez bayê muxalif dûrî bî. Kewkeba se'da şeref tali' di nêv birca te bit, Datinê ji çerxê bela şubhê mehê menzûrî bî. Encumê çerxê muheddeb her ji zatê tey şerîf, Kesbê enwarê bikin heta ku nefxa sûr bî. Lew ziyaret asitanî tête şemsa dewletê, Da sehergahan ji dîdarê şerîf pir nûrî bî. Extera te ji perdeya xeybê eger bêtin zuhur, dê bitin nisfin nehare wer şebê deycûrî bî. Ayetul Kursî û En'am heykela toxê te bin, bênihayet pir murad û bêeded mensûr bî. Her kinarê wergerînî pê ve ezm û himmetê, rayeta fethê bi nesra lem yezel menşûr bî. Xeymeta nûrê inayet zillê memdûdê te bit, sûreyê Ummul-Kitab madarê hedret sûr bî. Paşinew şîrwan dibêm dê hakimê adil tu yî, mislê Hatim dê bi danê der cihan meşhûr bî. Ma Cizîrê şubhê darê textê heft iqlîmi bit, Hem bi hukm û seltenet Eskender û Fexfûr bî. Mislê cem cama zerîn xalî nebi te ji badeyê, da ji xemra şadimanî daimen mexmûr bî. Ma di baxê êş û nûşê her bi saz û erxewan, kamiran û kamibexş û dilxweş û mesrûr bî. Çendekê şîrîn puser derbendê dîwana te bin, Bendê şa porê te bin ta Xusrû Şapûrî bî. Hindekê roj û şev in têk îd û leylilqedri bin, Cam medam pir bade bit lê ne ji me ya engûrî bî. Şubhetê Ruhulqudus erdê tu pêlê daynî, sebze û reyhan û nesrîn û gulê menqûrî bî. Her derê ne'lê feres şubhet buraqê vê kevit, çeşmeê heywan ji ew erdê mubarek fûrî bî. Ma te umrê Xudr û Nûh û mulkê Zulqerneyn bitin, gumbeda çerxê mulemme'e her bi te me'mûr bî. Xas teşrîfê te bin derya û derbendê ecem, da xelatên her seher sedzerkeş û mexmûr bî. Gerçi der dîwanê hedret pir heqîrîn şubhê mûr, Çeşmê te çeşmê Suleyman e bi halê mûr bî. Êne wek gûy bê ser û pa bêt di benda xidmetê, Ma di çewgana te her perkende û meqhûr bî. Ma lisanê min dua gûyê li der heq wesfê xan, Mezherê sirra kelamê wek di rexta tûr bî. Her di medhê tewsenayê sîne û qelbê me lê, Bêtefawet qulzema pir lu'lu'ê mensûr bî. Ji asitanê dewletê xayib nebî carek mela, Da ji fermanê mukerrem dem bi dem me'mûr bî.